Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê careke din peyva Kurdistanê bûye mijareke germ a siyasetê. Vê carê jî şerê siyasiyan li Amedê germ bûye. Diyarbakır hakikaten ve mıntıkamaya Kurdistan Türkiye'de yani bajarı kemeye mazana, bajarı kemeye tarihiyet, bajarı kemeye hamid tişti ve ev bajarın asbacı sertime yani Diyarbakır başnoskim, mıntıkı başnoskim. Ev berpirsê CHP roja 10 îlonê di Kongreya Partiya xwe ya Amedê de ev gotin ji Rûdawê rakirin. Li ser van gotinan roja duşemê 12 îlonê serdozgeriya Amedê bi tohmeta ku bi navê Kurdistanê propagandaya rêxistina terorê hatiye kirin lêpirsîn da dest pê kirin. Parlamentera AK Partiya ya Amedê Oya Eronat rexne li navav bilek girt û li ser hesabê xwe ya Twitterê nivîsandiye. Şermezar be! CHP ji bo li ber çavê PKK şîrin be, rola HDP didize. Serokê Şaxa Amedê ya Partiya Pêşketin û Demokrasiyê Dewa, gotina Serok Komar û Serokê AK Partiya Erdogan a Kurdistan bi bîr xist û bersiva parlamentera AK Partiyê da. Peyva Kurdistanê dê tomarên parlamentoyê de bibînin. Eger hinekî li dîroka xwe bo serdema Osmaniyan vegerin dê bibînin ku Rojhilat û Başûrê Rojhilatê Anadolyayê eyaleta Kurdistanê ye. Serokê Şaxa Amedê ya Partiya Pêşketin û Demokrasiyê Cîhan Ülsen li ser hesabê xwe ya Twitterê dibêje. Oya xanima ku dema Erdogan got Kurdistan ji çepik lêdanê destê wê êşiyan xemgîn bûye. Rastiyên dîrokî li gor berjewendiyên we naguherin. Xatirê heqiyê mezin e ji bo ti kesî naguhere. Hikûmeta AK Partiya ya Serokatiya Erdogan salên dirêj şanazî bi pêngavên derbarê çareserkirina pirsa Kurd de dikir. Lê piştî rawestandina pêvajoya aştiyê Erdogan got li Tirkiye cihekî bi navê Kurdistan nîne û pirsa Kurd çareser kirine.